Taban diyar e hokar yanî li devera Badînan bi giştî li parêzgeha Duhokê yanî azadiya raderbirînê geleka berteng e yanî delîve nahête dan ku xelkek yan çalakvan yan rojnamevan bijîn peyamê xwe bigehînin yan jî heta xelkê asayîş mamosta û fermanbera jî bijîn eger maf daxwazî hebin daxwaziya mafên xwe bikin rê nahête dan. Me dîtiye gelek cara yanî gelek kesa diviya xirvebûnan bikin ne ku xwepîşandana belku xirvebûna bikin rê nahête dan. Her demeka xirvebûn û xwepîşandanek tiştekî bi vî rengî çalakiyek bihête encamdan yekser destpêkê dê ew çalakvan û rojnamevan û ew kesên deng wê wan peyaman digehînin yan dengê wak wî xelkî digehînin yekser dê şûrê êne dûrî xistin çi bêhne ragirtin yan bêhne desteserkirin. Me gelek car dîtî ku kesan hene bi dehan car hatine desteserkirin. Tometên cûra û cûr bo têne çêkirin ku binema binemayê tiyasayê nînin. Hem bo hindê jî ku yanî bijîn asteng beramber karê wan bêne duristkirin bo hindê ku ew bihêne yanî bêjin ku sar bibin ji wî karî ku êdî wan yanî wan peyaman negihînin bo hindê ku bijîn ev ev çende îzaca desthilatê diket yanî dilê desthilatê nîne ku dengên azad û her bijîn rexnegirtin li vê deverê hebît ji ber ku tenê li vê deverê bi tenê ew ya heye ku bijîn pesna desthilatê bête kirin yan jî wisa bête diyarkirin ku jiyan bi siruştî pirêve çît û çi arêşe nînin vê xelkê. Çi pê nebêt yanî her her kesekê bax bît peyvekê tiştekî peyamekê bigihênît ku ev bi dilê desthilatê nebît êkser dê bijîn asteng ber bo hêne çêkirin, bihête girtin, bihête ragirtin, bihête desteserkirin û bête zîndanîkirin yan heta du mayekê. Yanî bi gelek kes heta nokê jî desteserkirî ne mawekê dirêj e dibît salekê yan pitir e jî. Ji ber ku yanî ew tiştê dilê xwe de gihandiye yan hindek ji muanatê xwe gihandîne. Ji vî rengî yanî ji ber heta ev yasa bijîn ya torên civakî ku li parlemanî bû ev e jî bû pêngavek bû ku êdî dengên azad ev ê li torên civakî jî heyîn bihête kipkirin, bihête bêdengkirin. Cihê daxê yanî ku di welatekî de ku bijîn xelkekî gelek arêşe hebin û û neşin peyamên xwe jî bigehînin bi rêka eger bi rêka dezgehê ragihandinê ku dezgehê ragihandinê me ew dezgeh nîne ku dengê xelkî digehînin yan gelek kêm in jimara ya kêm e ji ber hindê xelkekî pena biriye bo torên civakî û sosyal medyayê ku her çi nebît ewa dilê xwe darêjin Bo hindê piçekê barê xwe sivikin, barê xwe yê derûnî. Li Herêma Kurdistanê bi giştî û li devera Badînan bi taybetî ku karkerên ji bo rojnamevan û medyakar û çalakvanan bi sanehî nîne. Ji ber ku rojnamevan bi karekî estem dibînin. Ji ber ku her bûyerek û pêşhateke hebit rojnamevan divê di ve guhêzidin bi rastî û duristî. Lê ji ber vê yekê ku zor caran rojnamevan û çalakvan rastî girtin û lêdanê diên. Baştirîn belge jî li vê dawiyê piştî xirvebûneke nerazîbûnê ya şofêrên barhilgir li sinûrê xala sinûrê Îbrahîm Xelîl li bajarê Zaxo ku çend rojnamevanek û çalakvanek hatine desteserkirin û hatine zîndankirin. Lê hêvîxwazîn ku wekû rojnamevan ku eger rast e sendîka rojnamevanan Herêma Kurdistanê xwe bi xwedî dide diyarkirin ji bo rojnamevanan vê xwedan helwîst bin, vê xwe rojnamevanan bikine xwedî û Perlemanê Kurdistanê û Serokatiya Hikûmetê û Serokatiya Herêma Kurdistanê vê xwedî derkevin van vê texê. Eger beramber de li Herêma Kurdistanê rojnamevan û çalakvan bêne desteserkirin, beramber de li welatên biyanî sal bo salê pêngavên baş dêne avêtin ku rêxweşker bin Rojnamevan û çalakvan ku bi azadane karê xwe bikin bê tundûtîjî û bê bêhne desteserkirin.